Belê ev mijara girîng ku pêketina bi nexweşiya penceşêrê ku nexweşiyekî gelek giran e bêguman. Egerên wê çi ne? Rêjeya pêketiyên penceşêrê li Iraqê çima ewqas zêde dibe? Serokê Komîteya Tenduristî li Parlamentoya Iraqê Doktor Macid Şingalî ji Muslê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Macid. Kek Macid bawer bike gava ku min ev rêje xwendin yanî bo min gelek wekî şokekê bû. Yanî di nav 240, 204 welatan de Iraq di welatên herî pêş de tê bi kedina penceşêrê. Yanî hûn bi xwe çawa dinirxînin, egerên wê sereke çi ne kekê Macid? Dem baş bû te Kak Cemal û bû hemî temejvanê Qenata Kurdistan 24. Bi rastî ew egerê zêdebûna jimarey tûşbûna seretan li Iraqê zor sebeb hene. Yek ji wan stayîlê jiyanê li Iraqê zor stayîlekî ney sihî ye, ney healthy ye. Be jorê xwarinê, be jorê qelewbûnê, be jorê mewadê xidaiyê kar tînin. Ev yek sebeb e. Yek sebebê dû û ew sebebê wî bi rastî Wezareta Tenduristî li Iraq e bi enû wesaîlêt wîqayeş seretanê nînin, wesaîlêt iktîşafa seretan we hindek hale de dibînî bêjinê tê pre-malignant condition ew haley berî bibin seretan ew jî kêm in li Iraqê zor iktîşaf nabin ew jî rêje zor zêde dikin û bi rastî jî kêmasiya wan xedematê sihiyê ê diristî bû wan xelka ca nebin seretan. Bi rastî heke tu bê halata van îşa çi muşkile li Iraqê. Muşkile zor muklîfe îlaca îşê seretan. Yanî yek nesaxê seretan îhtîmala salane mihtacî heta bi 150 hezar dolarî bî 200 hezar dolarî hindeke jê. Hindeke jê 2000 dolar, hindeke jê 100 hezar dolar. Fe zor giring e li ser muwazene û bûceyê Iraqê. Yanî niha ewro li kîmadiya bi wê kêmasiyê û gelek derman jî li Iraqê nînine jî ew ê up to date. Niha em nêzîngî 500 milyon dolarî serf dikin li ser îşê seretan û bixwer bike ew zêdey 35 heta 40 sedî haleta naqedînê. Xêr ew ê xelkiş berîka xwe serf dike. Fe bi rastî zor giringiyek heye lazim e şuxlek bê serkirin, ebhath bên kirin, sebeba seretana diristî çi ye, we gotî baye, ava, telewuthê neftîne, stayîlê jiyanê ê ney sihhiye. Kekê Macid niha Kekê Macid ev mijarê ev mijarê Kekê Macid got cenabê te anîn ziman bêguman ji bo çareseriya wan erk dikevê ser dewletê jî, erk dikevê ser welatiyan jî. Lê destê yekem de gelo dewlet erkên xwe ji bo parastina welatiyên xwe, ji bo parastina tenduristiya welatiyên xwe ku tê destnîşankirin paşmayên şerin, xerabiya rewşa tenduristiya, sîstema tenduristiyê ye. Gelo dewlet wan erkên xwe cîbicî dike hemberê welatiyan Kekê Macid? Na bi rastî ew terakumatine ji sala teqrîben ji herba Îranê ve heta ewro terakumatê sihî zor çêbûne û bi rastî sistemê sihî li Iraqê berûpaş e ne li berûpêş e. Sistemekî îştîrakî ye bi rastî neşêt van muşkîlê li Iraqê hel bike û yek ji wan weke gotî zêdebûna rêjê îşê seretan li Iraqê ye. Evro mesela yek ji wan seretan ê berek, seretanê sedî. Gelek halet tu karî îlac bikî li merheley ewel. Bes bi rastî ew riaya sihiya diristî niye ca bibê iktişaf li merheley ewel ew carna berî bibê seretan. Fe bi rastî erkê hikûmetê Iraqê Wezaretê Sihî Iraqê ji berî ji wextê rejîmê Saddam heta niha nebûyî şêwiye ca bikaribê xidmeteka diristî bû xelkê Iraqê teqdîm bike lên heta ewro jî nizamê zeman sihî û temîn sihî li Iraqê hate tetbîqkirin berî du sale bes bi şêwekî zor zor kêm û bi rastî jî em neşin wekû hikûmet rabin wekû xelkê bi xelkê xwe ve îne sax heke zeman sihî û temîn sihî neyê cihbecihkirin. Gelek baş e Kekê Macid niha yek yek ji xalên ku tê ziman ku welatî jî. Divê xwe biparêzin, welatî jî bikaribin mesela hemberî van nexweşiyan xwe biparêzin. Lê lazim e dîse jî Huşdarî ji alî yanî dezgehên ku bi vî mijarê ve mijûl dibin, dezgehên tenduristî ve bo welatiyan bêne dan, ew rênima çi ne ku welatî bikaribin xwe biparêzin. Yanî dewlet mana wê na xemsarî kerem ke kekê Macid kerem ke. Yanî bi rastî kak Cemal ew axiftin te got zor giring e bes lazim e hikûmet û dewlet pê re bê bigihînê te gotê awareness We'î bide xelkê xwe, theqafetekê bide xelkê xwe bi enno ev îşê seretan lazim e tu her şeş manga we gotî fehseka periyodêka dewrî çêkî bo hemî îşa ca tu iktîşafa van îşa bikî le merheley pêşem ew îhtîmale halek bê hî nebûbê seretan tu iktîşaf bikî. Tiştê duwem lazim e tu wan bielimînî ser xwarinêt sihî û healthy xwarina Iraqê bi şêwekî temam jî Nasihiye li hemî ciha. Hind evro li Iraqê tu hesab bikî bi rastî wekû gotîn îşa mezintir qelewbûn e li Iraqê. Qelewbûn zor muşkîle ye li gel. We gotî telewuth, telewutha ba, telewutha avê zor zor giring e li hemî enha Iraqê. Bi rastî bi taybet bi Kurdistan hindek baştir e bes ew jî şixul jê re divê. Bi rastî lazim e me bernamicnî Î'lamiyê televîzyonî û qenewatê fedaî xas hebûn bo xelkêd me çawa karin xwe biparêzin ji van îşêd seretan û gelek ji van îşa tu karî xwe biparêzî heke te telîmat û tewcîhatêd cihê tibî û sihî cihbecih kirin. Kekê Macid niha li gor vê lêkolîna ku hatiye kirin Mûsil, Neynewa devera Neynewe di Iraqê de di rêza yekem de tê ya ketina penceşêrê. Besra di rêza duyem de tê. Yanî egera ku li van deveran ketina penceşêrê zêdetir e, binemayê wê çi ne, bingehê wê, sedemê wê çi ne kekê Macid? Yanî bi rastî yek ji muşkilê reîsî li Mûsil jimareyê zêdebûnê bedaxewa heta niha me merkezê Ewram Seretanî înşaellah ala esas pêşiya sala tê nove bê. Berî heyvekê me sê muecilî xetî anîn û muecilekî xetî vekir. Yanî berî nuha ji vê jimara mezin jî hemî lazim bûn çin îlacê ya li parêzgehê muhafazeyê Herêmê Kurdistan ya çin Basra û Necef û Kerbela. Ew sal piştî vê dewra întîxabî me gelek şixul bû Mûsil kirin û gelek anîn. Bes jimara zêde jî bi rastê ev lazim e tu wekû nisbe hesab kî ne wekû eded. Lê jimara xelkê Mûsil jî Nêzînga 5 milyona û bêhtir e, Basra jî nêzînga 3 milyona bêhtir e. Bes bi rastî tu bê nisbe wekû rêj, Necef ji wan bêhtir e wekû heke tu nisbe hesab kî rêj yo. Bes bi rastî xelkê me yê Mûsil jî gelek tewîye bû divêt bû îşê seretan. Bi rastî nîzamê sihî li Iraqê nîzamekî îtîmadê li ser Îlaca îş dike, ne îtîmadê li ser wîqaye prevention bike. Heke me îtîmad kiriba, me pereyê xwe li ser wîqaye serf kiriba, me ser keşfil mubekirî seretanî serf kiriba, zor ferq nekir li wek gotî alê îqtîsadî ve jî. Yanî evro min got te jî bi rastî yek milyar dolarî em salane îhtîmal bêhtir serf kin li ser van nesaxe, bes heke me wîqaye kiriba îhtîmale ev Kêm bûba heta 200 300 hezar 300 200 300 milyon dolarî. Belê, gelek spas bo te Rêzdar Doktor Macid Şingalî ji Musilê mêvanê me.